پشتی گۆپڕانیا ئالیەن سیاسی لە ڕۆژئاوای کوردستانê سیستەما فەدەراتیڤ ji bo Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê weke çareseriya herî baş pejirandin, encûmen û çarçoveyên siyasî nêrînên xwe derbarê federalîzmê tînin ziman. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku ji destpêka damezrandina xwe ve federalîzm di nav bernameya xwe ya siyasî de danîbû, dibêje divê federalîzm ji bo Rojavayê Kurdistanê li ser bingeheke netewî Kurd û geografî be. فدرالیا انجمن اجتماعی کردی او پارتی دموکراتی کردستان سوریا گلکی زلاله و دیاره و شیاره او فدرالیا جبو سر اساس کی نتوی کردی سر اساس جغرافیا گو دورین کردی تیدا او فدرالیا جغرافی و قومی و راحتی کی سوریا راجی چکه و جملات کرد و چار سرکرنا پرسگریکا کردی تندری کردستان سر اساس ام مناطقها بنگه اوای اساسی کردن Li aliyê din serkirde û berpirsên partiyên rêveberiya Xweser ku peyedê Partiya Serekeyê di nav de behsa Federasyona Bakur dikin ku ti nasnameya netewî Kurdî li xwe nagire. Sekreterê Partiya Çapa Demokrat ku yek ji partiyên rêveberiya Xweser dibêje ku divê federalîzm bi hev têgihiştin digel pêkhateyên din ên Sûriyê bê pejirandin. Sûriya federalî dixwazin bilê yanî herêmekî Kurdî jî têde yani ber biçav hebe. Niha di otorê de nîqaş dibe, ew dibe. Hinek dibêjin federalîk li ser mistewa Sûrî. Hinek rengekî de dibêjin. Bêguman wextê ev mesele her serî cî bi cî bibe, divê em zirûfê zatî ê mewduî tevda der û dorê xwe em va mesela nîqaş bikin û em beyn îtîbar bikirin. Ev meselak siyasî ye, divê gelê Sûrî jî şeibê Sûrî û taybet opozisyona Sûrî em danûstandinê pêr bikin ji bo ev mesele bê qebûl kirin. Her çiqas heya niha rêveberiya Xweser bi fermî şêweyê federalîzma ku bîr lê dike eşkere nekiriye, lê dibe ku piştî nakokiyên tevdemê û enekesê li ser qebûlkirin û neqebûlkirina federalîzmê di qonaxa bê de êdî nakokiyên her du aliyan li ser nav, naverok û şêweyê federalîzmê be.